Belê temaşevanên hêja û birûmet, em îro li navçeya Licê li gundê Comelaşê ne. Em ê bi hev re mal bi mal bigerin nêrînên wa, daxwaz û xwestekên wa em ê bi hev re bigirin. Ez bawer im me coşek gelek xweş û baş me di têketana gund de dît. Kerem kin em bi hev re guhdar û temaşe bikin. Wek ku tu jî dizanî 31 Adarê hilbijartineke şaredariya yanî seçimeke ez bêjim belediya li pêşiya me ye. Yanî li gorî hewe xweşikbûna wê, bedewbûna wê an jî kelecana wê hêviyê we çi ne gelo ji 31 Adarê? Wallahi sadece em dixwazin ku em qezemiş bike bira qayûm nê ser bira viya yanî em yönetmiş bike. Tu dibêjî kîjan partî wê bi ser bikeve? İnşallah em ser dikevin. Em navê wê? Dem Partî. Dem Partî. Ji sedî çend yanî hêvî dikê? 100% inşallah. 100%. Me bergehe inşallah. Di derheqa qayîma de tê karê çi ji me re bibêjî? Ey boş wên davêje ser ama boş boş davêje ser. Tije belki em daha har diyar feqa naş diyar çıqa wer dikina xwe em çi xwarê. Yani hêviya me inşallah qeyûm daha neyê ser em çi xwarê har diyar. Wek ku hûn jî dizanin 31 Adarê hilbijartinek li pêşiya me ye. Hilbijartinên xwecihî yan yên şaredariya. Gelo ji bo we mana wê, xweşikbûna wê, heycana wê, kelecana wê çi ye gelo? Kurtasî dikare bêne ziman? Em baş in pê kêfxweş dibî. Boy me serbilindî ye. Boy me serbilindî ye. Yanî tu dibêjî navçeya Licê de wê kîjan partî bi ser bikeve bi texmîna te? E tabii partiya me belli ye em biçin şikîra ew bike. E ka partiya we kîjan e? E, partiya me va ye HDP ye partiya me ki ok min kî. Aha va hevserokê şaredariyê jî li gel me ye. Piştî yekê Nîsanê pê de xizmeta ku ji hewe re bikê an jî jî pêwîstiya vî gundî bi çi xizmetê hewe ye bila hewa başkan li vir e ji başkan re bêjin. Hûn dixwazin çi xizmetê ji we re bike? Başkan re wala xizmet ji me re bila partiya me ok bûbû xizmet mizmet ji me re baş e. Em xizmet pê çi dikin? Yanî hûn dibêjin yanî hûn tu daxwazê we jê nînin? Na. Dayê tu dizanê ku 31 Adarê hilbijartineke şaredariya li pêşiya me ye. Yanî ji bo vê hilbijartinê ez bêjim hêviyên te çi ne? Hêviya me kurmancî ye, zimanê me ye. Em ser hev bin. Dayê tu karê bi zazakî jî tu tu vebêjê. Ez ê pirsê xwe bi kurdî bikim û tu bersiva min bi zazakî bide. Tu baş. Van seçiman ka. Ê seçim tabii ki ma xwe rê aynen ma paştayînê. Tabii ki ma wazenê ziman ma bo. Ma hani qayil ziman ma heme ca bo. Ma wazenê. Yanî li gorî te wê kîjan partî bi ser bikeve? Dem Partî. Wê ji sedî çend derxe? 2019 de bibûrê 2019 de ji sedî 77. Vê carê wê çiqasî bigire li gor texmîna te? 90. Not. Not. Ji sedî not. Sedî not. Belê temaşevanên hêja em îro gund bi gund em li navçeya Licê ne. Em li gundê Licê digerin. Em di serî de çon gundê Comelaşê û aniha jî em hatin Dêrqomê. Û li pişta me jî ziyareta Eshabil Keyf heye. Me çû ew jî ziyaret kir. Çend wilo duayên xweş, ayetên xweş me li ser xwendin û aniha jî li kêleka me Apê Xelîl e. Apê Xelîl merheba. Wey merheba ser çavan, hûn xêr hatin ser çavan da. Wey ser û çavê te di nav wa gulê pirreng û bêhnxweş de bê. Ê me teva, ê me teva. Apê Xelîl wek ku tu jî tu dizanê 31 Adarê hilbijartineke xwecihî ya şaredariya li pêşiya me ye. Wek niştecihekî vî gundî tu çawa dibînê kelecana wê, xweşikbûna wê, hêviyên we, gumanên we? Em nêrînê te wilo kurt û kurmancî çend pirsê me yê xweş hene. Ê hûn xêr hatin ser çavan da. İnşallah em umuda tiştê baş dikin. Umuda me heye û me ya edarê me ka baş e tebarik e. İnşallah xêr û silamet ser me de bê û ji vê gundê. Wala gundkî belî kiriye gundkî baş e. Em dikarî bêjin eger şaş in baş in. Apo li gorî te wê kîjan partî bi ser bikeve? Wala gore eger gelê me saxlam bû em ê bi ser kevin. O de gelê me saxlam nebû se tabî dê hîleyî bikin Dê tiştan dizî bikin, ew ça em ê paşa bikevin. Îş gel e. Gel eger em bi hev re saxlem bin, mineta me ji kesê tune. Mineta me ji rehma Xwedê ye, pişta me quwetlî ye. Îcar eger em bi hev re saxlem nebin, em viya de em nikarî bêjin. Apo te got em ê bi ser bikevin lê navê partiyê te negot. Navê partiya me ji xwe Dem Partî ye û partiya me Kurd û Kurmancan e û serbilindiya me ye. Em ê Dem Partiya xwe Xwedê hez bike em ê dewam bikin. Dem dê dewran bibo dem û dewran. Em ê wer hîvî dikin. Yanî tu dibêjê Geh li jêr e û geh li jor e. Îro dem dema we ye, ne? Belê, belê. Tedî bî felek xayîn e. Hem li jêr e hem li jor e. Eyn dem dema me ye înşallah zemana me hatiye vê me ya bimbarek jî dê ser me de bê înşallah em ê qazem îş bikin. Apo em bêjin piştî 31 Adarê bi xêr yekê Nîsanê. Dema ku hûn em bi ser ketin Hêviyên we û daxwazê we ji şaredariya Liceyê çi ye? Hûn dixwazin serî de ji bo hewe çi xizmetê di vî gundî de bike? Kêmasiyên vî gundî çi hene? Heval wila kêmasiya me ne muhîm e. Kêmasî em ber ewkê nakevin. Bila gelê me tev xilas bû. Tev gelê me baş bû. Gundê me ancax xizmeta piçûk e em karî bi xwe jî bikî. Ewkê me hatin başxanê me hatin vira min got çend heb çop qutîsiyan bidin me em ji xwe re çopê xwe bavêjin pê. Misafirê me jî gelekî tên, ziyaretvanê me tên. Bila dora gund paqij bû. Got wela apo em dikarî bidin. Çima hûn dikarin? Got ereba me yê çopê tine. Ona ereba çopê tine? Got na. Min got sozê Xwedê ez ê îlk te di xwe de başirekê min hebê çêleka min e ez ê wî jî bifiroşim. Ez ê bidim we. Dê çend hevalê din re çê bin em ê ji xwe re hebê çop qutîsiyê hebê ereba çopê bisînin. Wey apo ez her du destê te diramîsim û ez dilê te dixwim. Sax bî, çavê te diramîsin û gelek sîpasiya me ji we tevan re heye û înşallah hîviya me serketin û Xwedê Teala li pişta me bû em ê serkevin. Li ser van gotinê te ez jî dixwazim tiştekî bêjim. Kerem ke. Huner çek û çeper e, bi şev û roj here were, karê me kurda ev e, Keyf û xebat û şer e. Lêxe hozano lêxe, derdê dilan derêxe, keç û xort evîndar in, govendê xweş lêxe. Înşallah wê li Qazemîş bikin law Qazemîşa xêrîn bo ser dîn û îmanê hûn Qazemîş bikin înşallah ser xêrê. Mele înşallah dişmen binî de bikevê, înşallah hûn ser de bikevîn înşallah. Ser seran, ser çavan bi silametî, bi hêviya va ewlan û esheban. Înşallah tefaqa baş, bi dilê rehet, bi yanî bi silametî, bi yanî bi pankî, yanî ew bi dil û ceger çêbibo ha. Êk yanî xanî xayînî têda bû, yanî bi hev re sax nebû, yekê ew e got, yekê ew e bû. Du hev neçin çê nabû ez te bêjim. La wî partiya din ji min re çi kiriye? Canê min çûye canê min canê min law law canê min çûye û çawa didim vî partiyê la dîn ewa dinê la. Gelo hêviyê te ji vê hilbijartinê, kelecana te wê çi bi xwe re bîne? Ser seran û ser çavan hatin înşela her daîm em ê serkeftinê bî û em ê serkevî. Û em wa seknandiye em her bijartinê em her bijî her bijî her bijî ji Kurd û Kurdistanê re. Wala înşallah em dicê eger eger em însan bin gerekîna em ji xwedê xwe derkevin eger em însan nebin. Yanî li gorî te wê kîjan partî bi ser bikeve? Wallahi la em dixwazî ki ê me serkeve. Ê me navê wan çi ye? Wala wa kire dem partisi. Ber bi kelecanê ve diçe hê no ye. Çiqa diçe kelecan zêde dibe. Em bawer in li cihê em ê 95% îca bigirin û îca em ê pêş dixin. Em mal bi mal digerin wa bi tûnê gelê xwe re hevdîtin dikin yeko yeko. Têkiliyê xwe çê dikin herê çiqa sedengê xwe bide me zî hewce ye em herin deriyê wî xin têkilî pêr çêkin û wê kelecanê bi gelê xwe re bi tûnê Kurdistanê re hevpar bikin. Hûn zanin beriya ku namzetê we bên hilbijartin hilbijartineke pêşwazîkirin çêbû. Yanî hûn ji namzetê xwe qayîl in an na? Belê piştî ku partiya me biryar dabû gel hate hilbijartin kêfxweşî kiye Niha şûnda gelê me ye ku em bêjin van namzetê xwe derxist îca lê xwedî derkeve ji bo qayîmê pêşerojê zî lê xwedî derkeve çunkî ev ê care em ê qayîman têk bibin em ê biçeynin ku cema carkî ne nema werin Kurdistanê em êdî pêşiya wî asta bernadin çi dibe bira be em ê ber xwe bidin em qebûl nakin dî qayîm. Hûn zanin ku ji ev heşt sal e yanî şaredarî bi giştî ji aliyê qayûman ve hatine dagirkirin. Yanî xizmeteke berbiçav gelo di van bajarok û van gundan an jî vî bajarê de kiriye? Ya ji xwe xizmet nekiriye. Malê me ye ku heye zî talan kirine. Îca ji bo ku ev talan kirine me hem hesab ji wan pirs kin, hem ji bo pêşeroja xwe tiştê ku kêm maye, tiştê ku me demê derbasbûyî de nekiriye, ji ana pê de em vê sozê didin gelê xwe, em ji bo xizmetê tên, em ê xizmeta gelê xwe bikin û em mecbûr in karê me ye, em gerek xizmet bikin. Başkan merheba. Merhaba û xêr hate. Sax bê gelek spas. Ev demek dirêj e em we dişopînin. Bi rastî jî kelecana gel û hêviyên gel û xebatên we em di serî de we pîroz dikin. Sax bin spas dikin her heven. Hûn jî bi xêr hatin. Rastekî civînekî bû heşt sal e qayûmê barê giran daye ser vî gelî û ên seçimê de hevala me her mijart em jî boyê vî gelî em ê her tişt bikin. Başkan wilo kurt û kurmancî. Yanî piştî yekê Nîsanê pê de tiştê ku hûn karibin li gor îmkan û derfetê şaredariyê yanî destpêkê ez bêjim navçeya Licê pêwîstiya wê bi çi heye di aliyê xebata de? Alî xebata qayûmê bû heşt sal e milê alî xwe da giş pereyê vî gelî daye çend mirovan. Em ê vê qebûl nakin, em ê vî qirêjiya qayûmê û vî sîstemê em derxin vî gelî re bidin nîşandanê vî qirêjî wekê dinê nav çarşiya me ava me tîne çopa me heye nav çarşî giş xira kirine gundê me mezreyê me tu xebatkî tu êrişkî nekirine jê re em ê wata serkevin em ê vê gelî re xizmetka herê dawî çi ye em ê ey bikin. Yanî daxwaziya me gelê me ye gelê me proje gelê me çi bes e em wî gelê xwe em wî tişte em ê xebata serfirazî bikin ji wan re. Yanî li gor ez bêjim taxa daxwazên gunda mezra ew çi pêşniyariyê ji we re bînin hûn jî tim hûn dibêjin em ê esas bigirin û bi cî bînin. Esasiya me ew e gelê me vî saetê şûnda çi bixwaze ser em ê milê rengê gelê me xwe de em ê jiyanê bidin meşandinê. Karê xwe zî, xebata xwe zî, daxwaziya wan çi be ser em wî rengî xebat bikin ji me re daha baş e, ji me re daha dê gelê me zî me pir ek ba. Ma baweriya me bê û me zî pir pêş bikeve. Başkan hêviya mesela ez bêjim gelê Licê bi taybetî li benda çi ne? Yanî ji bilî ji bilî xebatê û ez bêjim kar û barê rûtîn ku şaredarî ji xwe mecbûr e wan kara bidê meşandin. Ji bilî wan ji bilî wana kelecana gel ez bêjim çi ye? Li gorî ku hûn digerin di nav civakê de ne, di nav gel de ne, mal bi mal, derî bi derî hûn digerin. Em bûne şahid. Daxwaza wa, xwesteka wa Ya yekemîn çi ye? Yekemîn vî sîstema ki qirêj bû heşt sal e ser vî gelê qirêjî dika. Daxwaziya me ew e ki em vî sîstemê, vî qayûmê em bişin Enqerê. Li va welatê Mezopotamya ye, gel li va jiyan kiriye, el va warê me ye, em ê sahibê vîya derkevin wekê dinê zana em ê xebata xwe ya dawî em bikirin. Wekî dî başkan tiştekî dî ku tu ji me re bêjî an tu bixwazê bêjê bi kurtasî em bigirin. Serkeftina me ye, serkeftina partiya me ye, serkeftina gelê me ye. Her bijî ji we re. Baş e em jî di xebatên we de em serkeftinê dixwazin bi hêviya rojên xweş û geş bimînin di xêr û xweşî de dem baş. Dem baş spas dikim here bin.